She so sophisticated. She'll catch a nigga nothing then refrigerated. I wear a rubber and we fuck till we dehydrated. I pull it out, bust on her face and call her cry baby. Skate Park. Ev park li tevahiya cîhanê gelekî navdarin ji bo kesên bi pêlavên betaya werin û lê wextê xwe derbas bikin. Li Tirkiye jî niha ev park hêdî vedibin. Li gor mînakên wê yên li dinyayê hejmara wan hêjî kêm e. Lê bajarekî mîna Stenbolê bê wê nedibû. Niha li bajarokê Maltepe skate parkek heye ku ew li gor standardên profesyonel hatiye avakirin. Bi taybetî ji bo hezkarên vê werzîşê hatiye avakirin. û tevî pêlavên xwe yên betaya ji her derê bajêr kestên ji xwe re lê wextê xwe derbas dikin. Di navbera van kesan de hem yên ku nû destpêkirine hene û hem jî kesên profesyonel. Heta ku ji derveyî welêt jî kestên û li vir tevî pêlavên xwe xwe dişemitînin. Gelek ji wan derfeteke wiha bi dest nexistibûn heta vêga. Lê piştî ku ev park hate vekirin, ew êdî bi dilrehetî tên vir û li gor dilê xwe wextê xwe derbas dikin. Me jî xwest em bizanin ku ev xort bi çi armancî tên vê derê. Ez baweyekî profesyonal vî karî dikim. 7 sale ku xwe dişemitînim. Tiştekî ku bêjim nikarim bikim nîne. Em li vir tevaya li ser hereketan kar dikin. Herek ji me dikare hereketek taybet pêk bîne û her kes xwe diyekê de pêş dixe. Ji hin kesan bêmêkes û ji bo min û ji bo hin kesan jî ev werziş giring e. Ev pêlavên betay ji bo min xeyalek bû di zaroktiya min de. Em niha giştine wê daxwaza xwe. Öyle gelişiyoruz. Ben bu işe şöyle diyeyim. Min beriya 6 salan dez bê vê werzişê kir. Dema ez zarok bûm pir li xweşa min diçû. Min xwe hêdî hînî wê kir. Em derdikevin ser platforman û hereketên akrobasiyê dikin. Her em nexwazin jî tiştê nexweş diqewin min carna. Hin jê me rakirine nexweşxaneyan jî. Dema tiştekî biçûk çêbû, em di ser guhê xwe re diavêjin lê carna jî dibe ku em navberên dirêj bidin karên xwe. Vê demê em nikarin werzişa xwe bikin. Lê wekî din ji xwe em li vir tim şemata xwe dikin û xwe pêş dixin. Di vî karî de tişta herî girîng balans e. Ji xwe sekna li ser van pêlavan ne ew xasiye hêsan e. Lê belê ya herî zor ew e ku meriv tevî pêlavên betaya karibe hinkirinên akrobasiyê pêk bîne. Hinek ji van xortan kifşe ku hê di destpêka vê werzîşê de ne. Lê hin ji wan jî hene ku bi tecrübe û ajotina xwe nîşan didin ew di vî karî de kesên ji derveyî rêzê ne. Pêlavên wan tev helbet ne weke hevin. Kesên ku dixwazin bi awayekî dijwar vê werzîşê pêk bînin, hin pêlavên taybet dixin piyên xwe. Lê yên ku wê weke werzîşeke rojane dibînin, pêlavên sade dikirin ji xwe re. Ev platformên li vir ji bo vî karê taybet hatine avakirin. Gencên vir jî heta ji wan tê dixwazin hunerên xwe nîşan bidin. Hin ji wan vê werzîşê weke karekî rojane dibînin û yê din jî weke felsefa jiyana xwe lê dinêrin. Paten yani nasıl desem? Ev werziş çawa bibêjim ji bo min mîna felsefeya jiyanê ye. Ez bê wê îdare nakim. Dema serê xwe datînim ji bo ku razêm ez dibêjim xwezî bûbûya sibeh û ez biçûma parkê ji bo şematê. 18 yaşındayım. Paten Ez 18 salî me vê werzîşê dikim. Ev nêzîkî 8 salan e ku bi pêlavên betayê diajom. 2 sal jî min mamostaya vî karî kiriye. Ez li ser qeşayê jî bi pêlavên xwe dişemitînim. Ev yek ji bo min azwerî ye. Nayê gotin, ango ev werzîş azadî ye. Not many I trust, I'ma go my own way, God. Take my fate to wherever you want, I'm out here. On my son, won't stop till I get me some. Club hopping trying to get me some. Bad bitches when they get me sprung. Hem bi awayê profesyonelî û hem jî weke werzîşeke rojane kestên vê parka taybet û ji xwe re bi kêf û coş dişemitin. Armanca wan ew e ku vê yekê bi azadî bikin û heta ji wan bê kêfa xwe bikin. Êja Badu, Rûdaw, Stenbol. She said no, that weed is loud. Nigga, we ballin'. Straight swaggin', lost heart, but I'm maintaining. I've been told that I'm amazing. Make sure keep that